ایرو هم هاتن دستا دویم من دستا یکم جواره پیشش کردی بو دستا یکم دا من تیپ حرف بحث تیپان حرفان کرد بو من چی بو سه یک تیپ من یک کردن یکی جی پردن که من جبو پردن که بگیم دیفتون ایرو میجارمه چیه؟ ایرو میجارمه زمیر ترکی بیرجیم ایرو زمیر yani kurdی جیناف ben bahse verdim. Kırtasiye jixan mijana direjnine esaneci İrami çifer bugün bir çine cüreyvan yani çeşit Türk devletin o minak. Dikurdi da jibu zamine cinak devletin. Hinek kes jibu cinak ke dibece cinaf yani B tipa kayı nanisi her bir rastın. Hin dixwazim bejin cînav, hin bejin cînav ferq nake cînav nîne. Çima gune cînav? Çünkü ci yani var, yani c, cihek, nav jî ji xwe zanin Tirkî isim yani ji bo bi navkirina tiştekî nav. Mesela ji bo tiştekî, ji bo ensenan nav hene. Berî çendê ji bo wan mesela bêjin Bedreddîn hat ji bo em dikarin em cihê navê Bedreddînê bêjin ew hat. Berî çendê yani cihê navê tê gotin, berî çendê cihê nav. An jî pênûsê bide, ew ê bide cihê navê pênûsê em dibêjin wê bide. Berî çendê Kurdî de ji bo zamîran gotine cînav. Ew tişta ku ew peyva ku cihê navê hatiye gotin. Belê. Di Kurdî de du cure cînav hene. Yekî ji wan yên xwerûn e, Tirkî dibêjin sade. Yedî jî Tewandî ne. Yê Tewandî jî Tirkî dibêjin bikûmlî. Yên sade yani yê xwerî çi ne? Ez, tu, ew, em, hûn, ew. Belê. Yên Tewandî min, te, wî an wê min behsa wê jî bikin. Çima wî wê? Me, we û wan. Ji xwe li hemberî wan yê Tirkî min nivîsandine. Ji xwe tîn jî zanin. Me niha tiştek nîşek nivîsandiye me gotiye du cure cînav hene. Kîjan cînav heng tê nivîsandin? Yani yê Tewandî ez ê binivîsim an yê xwerû ez binivîsim. Ji xwe ev tiştek pir hêsane. Hevciya hin çek pir Kurdî axivin û Kurdî binivîsin û Kurdî bixwînin. Dema we ev tiştkin ji xwe çi tevlihevî namîne. Belê. Nivîsandina cînavkan gorî demê jî diguhere lê ev mijarên çekê tevlihev dibe. Niha ez behsî dikim çünkü niha hin dersa duyemî danin. Berî çendê hêj bingeha we pir baş nîne. Ev ji xwe dersa duyem e. Yani ew kesên nû dest vê Kurdî dike ez berî çendê niha hema ya hîn bizanin çi ye du cure cînav hene. Yên Tewandî û yê xwerû. Ev xas bes ez dibêjim. Ji bo wan nîşeke girîngkî me nivîsandiye. Nîşeya girîng çi ye? Me gotiye o yani Tirkî da üçüncü tekil şahıs dibêjin. Kurdî da kesiyetê sêyemîn. Ji bo wê em Kurdî da du tişt hene, du peyv hene, du cînav hene. Yek wî, yek wê ye. Wê ji bo dişîl yani ji bo nêr, kesiyeta nêr an jî dibêjin yani eğer ew kes jin insan be ya bû jinan. Wê bû zilaman bû mêran wî tê bikaranîn. Niha ji xwe min lêya nivîsandiye ji we re wî ji bo zilam, ji bo erîl
jibo neza ve jibo meza jibo eğer insan jinan anca tezkil dibêjin dişil benim em hatin niha hinekî mînakan jî bidan dê başînê fêm bibin çûm yani ez sêvê dişûm em dikarin cihê bibêjin min sêvê dişûm na yani ji bo guhê insan jî xweş nayê ji bo zimanê jî xweş nayê min sêvê dişûm ne rast e çewt e ya me gotiye yanlış yanlış kurdî çewt xelet an jî hinek dibêjin xelet ev xelet e ne rast e belê mînaka dî tu digerî sen geziyorsun ew ê gule bêhnike û gulîkopterce em çûn biz gittik Wînê wê bixwin siz oniyedesiniz ew digerin niha ji bo yên xwerû me ev mînak dane nivîsim belkî baştir e xwerû min nîşe tirkî nivîsandine ji ber ku hinek xwendekarên min li ber ku dema ez guhdarên min dikin baş fêm nedin berî çendê min tirkî nivîsandiye cihê fêm nekim li bixwînim jî dixwînim nazanim niha me lê ji bo cînavkê xwerû mînak dane dema min got ez hevciya ez vê peyvê de cînavka ezê bikarbînim min çê nabe tu me nivîsandiye ez cihê tu yê nikarim çi bêjim teyê bînim çünkü li hemberê tu yê te heye ya tawandî ev e pêşiya me de dîsa behsa wan tiştan bikim niha ew xwasin bizanin bes e mesela me çi gotiye ji bo yê tawandî min nan xwar ez ê min nan xwar bêje ez nan xwar çê be çê nabe ez nan xwar dibe yani pir ez dibêjim pir komîk tê çewt hem ji bo zimin xweş nayê hem ji bo guhê rind nayê te bîzandim berê çendê dê hinê van hîn bibin ez ji we dizim gelek lez nekin ecele nekin hinê hemûyê fêm bibin ya çi ye ya barê ser pişta we hinê kurdî bixwînin kurdî biaxivin û kurdî binivîsin dê hemû tişt dê çareser bibe belê mînaka dî te got yani sen söyledin wî gotibû an wê gotibû wî ji bo wî gotibû yani ew kesê gotiye zilam e ez wê zanim çünkü me gotiye wê gotibû ew kesê gotiye jin e me bihîst biz duyduk we zanî siz bildiniz wan got onlar söyledi belê nîşeyê me heye niha çek ez vê nîşê niha ez vê nîşê nekim paşê çünkü tu lez sere tevli hev nebir mînekê dawî me gotiye ez mesela me gotiye ez û te çewt e ne rast e ez û tu yani hîn jî zanin dema du evîn behsayê ku du dikin dibêjin ez û tu heta dawiya dinê bi hevremê nabên ez û te yani ew kes qet hêla rêzimanê hêla dîlbilîsî bêjin dîlbilîsê an cemlê rêzimanê an jî gramerê gramer kurdî qet tiştekî nezane jî eğer piçekî kurdî bizane nabe işte evî niha ez û te nabe işte ez û te dibêje ez û tu berê çendê yani dema piçek tenê piçek axaftin belê em hatine dawiya wanê wanêya me jî xwe wane ders yani hatine dawiya dersê dersa me pir kurt bû pir hêsan bû heta dersa sêyemîn waneyek din bimînin xêr û xweşiyê de ji were hemû an ez dibêjim dem baş li ser çawan herin